Dîroka Kurdistanê ya ji 10,000 salî dirêjtir e. Di heman demê de dîroka avakirin, afirandin û dîroka jiyanê ye. Ango dîroka jinê bi xwe ye jî. Bêguman, helbestvanên ji vê axa qedîm li ser bingeheke têr û tije strandine. Qîr kirine strana. Rêzik bi rêzikan nivîsîne. Helbest ji bo helbestvanan her tim xwedîwateyeke cuda bû. Lê peyv û rêzik ji bo jinan bûye deriyekî nefesê. Yani peyv, gotin, ango kelam, rêhevalên jinan bûn. Di bêdengiya ku ew nedihate fehamkirin de peyv dihatin bi hewara wê ve. Ji bo vê yekê jî, li ser erdnîgariya Kurdistanê ya ku tim wek cî rîtüel, keyf, şahî, şîn, reqs, şer, koçberî, xweza û afirandinê bû, jinan ev hestên xwe bi zarok, hezkirî, welat û xwezayê re parve dikirin. Jinan bi hezaran çîrok, stran û çîrçîrok, helbest, carnan li ber dergûşê, carnan di şer de, carnan ji bo xwezayê û carnan jî ji bo hesreta welat, ajal, bax û bostanê xwe gotine. Gotinê jinan wek helbest, stran û çîrok e hem bi devkî hem jî bi nivîskî heta roja me ya îro hatine. Di dîroka Kurdan ya ku bi peyv gotin û bi dengbêjiyê heta roja me ya îro xwe parastiye de keda jinan bêguman gelek mezin e. Di vê kedê de her çi qas ku navê bi hezaran jinan tinevê jî yên navê wan heyî mînaka bingeha xort nîşanî me didin. Di rûpelên dîrokê de herî zêde em li kelamên jinên yarsanî rast tên. Li gor lêkolîna Sevda Orak Reşîtoğlu û ya Hüseyin Samiç navê hin jinên yêjekariyên Kurd ev in. Dayê Tebrizî Hewramî, Celale Xatûna Loristanî, Reyhan Xanım Loristanî, Fatîme Lorê Goran, Lîza Xanım Caf, Xatûn Meyzet, Dayê Xezan Sergetî, Xatûn Dayrat, Pîrnazdar Xatûna Şirazî, Nergiz Xanım Şehrezûrî, Xatûn Zervanû Derziyanî, Semen Xanimê Dewdanî û Mesture Erdalaniye. Jinên helbestvan, helbestên xwe bi piranî, bi zaravayê goranî û hinan jî ji wan bi soranî nivîsîne. Mijara van kelaman bi piranî baweriyek ku em dikarin têde bûyerên wek dunadûn, tecellî, hezkirina Xwedê bibînin. Li gorî yarsanan di sedsala pazdemîn de ev edebiyata devkî ji aliyê nivîssevanên Sultan Sihak ve yanî ji aliyê Pîrmûsî ve hatine qeydkirin. Pîrmûsî
kelamên serdema xwe û yên beriya serdema xwe di defterê de qeyd kirine. Ev yek jî di dîvan û defterên aydî nivîskaran derdkeve holê. Her nivîskarek di defterên xwe de propagandayên ol û baweriya xwe bi zimanekî wêjeyî ango bi helbestan nivîsîne. Kurdan ji her çar dewletan zordestiyeke mezin dîtiye. Hem ji aliyê zimanê xwe ve hem jî ji aliyê çanda xwe ve. Ji ber vê di wêjeya Kurdan de pêşveçûlek xort pêk nehatiye. Heta edebiyata ku saz kirine jî bi demê re her çûye zayıf bûye. Wek me di destpêka bernameya xwe de jî gotî. Wêjeya devkî hem edebiyat, hem ziman, hem jî çand li ser piyanîştiye. Bi vî awayî jî helbest û berhemên jinên Kurd heta roja me ya îro jî hene. Li ser vê bingehê di roja me ya îro de jî gelek jinên Kurd yê helbestvan bi rêzikên xwe pêşivanî kirine. Di roja me ya îro de jinên ji çar perçeyên Kurdistanê îro êdî bi helbestên xwe navê xwe belav dikin. Em dixwazin bi kurtasî vê jî ji wera qala hin jivan jinên Kurd yên helbestvan bikin. Kejal İbrahim Xidara. Helbestvana Kurd Kejal İbrahim ji bo ziman û wêjeya Kurdî xizmeteke mezin daye. Li Qeladizê jî dayîk bûye. Kejal di sala 1987 de dest bi nivîskariyê kiriye. Berhemên wê bi zimanê Farsî û Erebî hatin wergerandin. Du berhemên wê bûn bi jara şanoyê jî. Kejal endama pena Kurd bû jî. Di 24 Nîsana 2018 de xwîn diçe ser meciyê wê û jiyana xwe ji dest didê. Kejal li pişt xwe gelek berhemên helbestê dihêle. Helbestvaneke me ya din jî Mizgîn Ronak e. Helbestvana Kurd Mizgîn Ronak ji Amedê ye. Mizgîn di temenekî ciwan de tevlî pekekê bûye. Di sala 1992 de li Amedê hatiye girtin û piştî darizandinê cezayên müebbetê girtiye. Mizgîn heta niha di gelek rojname, kovar û malperan de nivîs nivîsîne û hê jî dinivîsî. Bi navê Dilavî û Sêr jî me dikujin di pirtûkên wê yên helbesta hene. Helbestvana me ya din ji Rojava ye. Jana Seyda helbestvaneke ji Amûdê ye. Di salên nodî de gelek helbestên wê yên bi Kurdî û Erebî hatine weşandin. Her wiha wergera berhemên Erebî jî dike. Bi navê Şeva Dawî destê sibê deriyên lîvvekirî yên Evînê û ber êvarê hin pirtûkê wê yên helbesta jî hene. Nahîd Hüseynî di sala 1967 de li bajarê Saqzê yê Rojhilat tê dinê. Hüseynî hê ji destaliya xwe de destnivîsîna helbestan kiriye. Demekî rojnamegeriyê jî dike. Di radyoya Sirneyê de bernameyên çandê çêdike. Niha jî Silêmaniyê dijî. Li gel helbestvan wek Fatma Savcı, Yıldız Çakar, Gulîzer, Dilber Hêma, Asya Xerzan, Roza Metina, Nuroj Munzur, Büşra Kesnezanî, Evîn Şikakî, Evîndar Kurdistan, Sultan Yaray, Haylazar Reşîd, Esma Onar, Cihan Hesen, Nurcan Delil, Fatixan Tunç, Herdem Mervanî, Karina Osoyan, Liana Evdî, Mizgîn Hesko û Berivan Doskî jî bi hezaran helbestvanên jin yê bênav jî hene.